Silav hevalno, hûn xêr hatin kanala me. Em wek xwendekarên Komeleya Lêkolînên Kurdî a Stenbolê bang li we dikin. 29 Sibatê li dersê me yê Kurdî dest pê dikin. Werin em bi hev re qeydiyên xwe bikin, dest bi dersên xwe bikin. Wek hûn dibînin îro em li Heskîfê ne. Çawa hûn dibînin Heskîf hûnda dibe, em naxwazin zimanê me hûnda be. Werin em bi hev re qeydiyê xwe bikin. Lînka me li xwarê ye, bên lînka me bikin û em dest bi qeydiyê xwe bikin. Spas.